Li bajarê Qamişlo di nava konferanseke rojnamavî de tevgera xwebûn hate ragihandin. Li gorî daxuyaniya serkirdeyên tevgerê ew ne partiyeke siyasî ne, lê peywendiyên wan di meydana siyasî de berdewam dibin. Endamên xwebûn dibêjin di vê rewşa aloz û zehmet de li Rojavayê Kurdistanê pêdivî bilhevkirineke aliyên Kurdî heye. برچاوی منینا دما ورید به حزبکی سیاسی افتفگر ام دخوازن گوهرتنک فکری سیاسی آوا بکند جفاتا کردی دوی وقتی گو خلق دوری تفگر خوی سیاسی کتیه نتیجه ابنا کوکیدنا برا هر دو هزی کردی کردستان روش آوا جبروی که ایما ام کاردکند بر اداره وینکا آزادی سر بخوا ام ببن خودی بریار خوا ام دخوازن تکلایی هبن سر استی کردستانی دا لی سر بنگها ریزگرتن لیک ریزگرتن لهد Tevgera xwebûn bi mebesta pêşvebirina projeyên siyasî li deverê û serxistina diyalogên heyî di navbera aliyên nakok de wê bixebite. Nivîskar avakirina çarçoveyên hev-awe dinirxînin, dibêjin di vê demê de pêdivî ne bi avakirina çarçoveyan heye, lê durustkirina diyalogeke siyasî di navbera her du aliyên sereke, peyêneke û enekese de heye. ev muhawerê goçê bûne û otorê guhatine holê gelekî bandorek xerab li ser rewşa Kurdî dikin. Di vê rewşê de çi Kurda tê xwestin ji wa tê xwestin got bigihêjin hev. Bibin yek nerîn yek dest yek helwest. Ew kengî ew nakokî kengî dema we hat karin cardî lê vegerin bi hev re çareser bikin. Bi mebesta yekrêzkirina aliyên Kurdî çendîn çarçove hewl dane ku destpêşxeriyên navkariyê bi ser bixin. Lê di danûstandinên navxweyî de ew destpêşxerî bêbandor bûn. Çavdêrên siyasiyên Kurd didin zanîn ku da ku ew destpêşxerî herin serî pêwîstî bi aliyekî garantor heye. Her wiha aliyê ku destpêşxeriyê bi hêz be ku bendên rêkeftinê bisepîne li ser her du aliyan. Berzan Ferman, Rûdaw, Qamişlo.